Denge gel, denge Kurdistaniye. Jinavendan uçağına radyo denge gelden başkodarın heceyri 22 mecdari 2025 şemili Brüksel saat 12 amede çağırdı. Hemen uçağından hava rojide peşkeş bikin demdem azadiye rebe rapoya. Ribera Popeyam ji konferansa bi hevre şevedayîna jiyanê pêvajoya çareserî û perspektîfa siberojê reşan. Peyama Ribera Po wiha berdewam dike. Beşdar û dostên hêja. Herkesê ku bawer dike pêvajoyeke avakirina civakî û aştiya ku timî ket û biryardariyê daxwaze heye û divê civînê de kom bûne ez we hemûyan silav dikim. Qada ku li ser esasê vê armancê xebatan dimeşîne bi taybetî têkildarê meseleya Kurd ji bo pêkarîna aştî û parastina wê dikeve nava hewdaran ev yek xwedî giringiyeke mezin e. Aştî ne tenê ji bo Kurdan ji bo hemû gelên li herêmê hêviye û binirxe. Ev hewdan tevkariyeke giring e ku fêmkirina navbera gelan xurt dike zemîna civakiya jiyana bi hevre ya birûmet û aştî çê dike. Xebatên wiha divê zemînên bi tendurist ava bike ku navstama êj û xeyalên pêşerojên cuda di alsoyeke aştiyê ya hevpar de lê bicive. Aştî di heman demê de rewş li hevkirineke civakî ku adalet wekevî azadî û hurmet dayîna hevdû lê sazî dibe. Îro qonaxa dîrokî ya em tê de wê bandorê li çarênûsa Tirkiye rûşrata navîn û civaka Kurd bike. Dema ku em di nav de derfeteke welê pêşkêş dike ku ji pêvajoya negatif derbasbûna pêvajoya veguhertinê ya pozitif mümkün dike şer ji derve hiştin û bêhukukî derbas bibe. Ev derbasbûn ne tenê terciheke polîtîke di heman demê de hewdaneke ku rastiyên dîrokî û gerdûnî neçar dike. Ji bo aştiya mayînde û çareseriya rast ve hukuk ji nû ve were avakirin û siyaseta demokratîk were sazkirin ev yek pêdiviyeke jênevegere ji vî alî ve pir giring e ku dawî li pêkarînên keyfî were pîvanên hukuka gerdûnî û biryarên saziyê nav netewî demil dest bên bi cîhanîn. Ez hêvî dikim ku ev konferans bibe gaveke ku ji bo zêdebûna derfetên aştiyê kurbûna riyên çareserî û pêşeroja hevpar agelan riyên nû ve bike. Ez herkesî ji bo aştiyê ket de birêzdarî silav dikim di xebatên wê de serkeftinê dixwazim Abdullah Öcalan girava İmraliyê. Komisyona alın meclise diçe İmralê û di Serdanê de ve kîjan mijar derkevin pêş. Komisyona demokrasî xuşk biratî û bi rojeva çûyîna İmralê li hev civiya. CHP civîna komisyonê terikand û çûyîna İmralê red kir. Di dengdayîna komisyonê de AKP, MHP, DEM Parti, TİP û MHP ji bo çûyîna dengan erê bikaranîn. Yeni yol ne erênî ne jî neyînî deng bikaraniye. Wek CHP Partiya Demokrat Hudapar û DSP jî çûyîn red kirin. Lê dîsa ji komisyonê bi piraniya dengan biryarda biçe girava İmraliyê. Li gor agahiyan wê çar kes herin. Ji DEM Partiyê Serokvekîlê Kome Gülistan Kılıçkoçyiğit, ji MHP jî cigîrê serokê giştî Fethi Yıldız diyar bûne. Dîsa ji AKP navê Hüseyin Yayman û ji Koma Yeni Yolê jî navê Mehmet Emin Ekmen li pêşin. Çav li rêya ku heyet destpêka hefteya bê bi rêbera pore hevdîtinê bike. Divê hevdîtinê de wê kîjan mijar were nîqaşkirin jî ji aliyê raya giştî ve tê merak kirin. Biryar hat girtin ku girtinekê hevdîtinê 4 salan ve şartî bimînin. Rêbera povê li ser gelek mijaran ji komisyonê re pêşniyaran bike. Li gor agahiyan hin ji mijaran evin. Politikayên inkar û tune hesibandinê yenî dijî gelê Kurd sedemê şerê çekdarî encama şerê 5 salî te meşandin. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd rêbera po her wiha wê qala lêgerînên xwe yên ji salên nûxtî heta niha bike. Yek ji mijara hevdîtinê jî îtîfaqa Kurd û Tirkan e. Li ser avakirina zimanê aştî û civaka demokratîk pêşniyaran bike.
ji destpêkirina pêvajiyê ve mijara herî zêdetê rexnekirin jî zimanê çepemeniyê ye. Li gor agahiyan wê li ser vê yekê jî rawaste ji bo avêtina gavên qanûnî çavê gelê Kurd û raya giştî li dewletê ye. Yek ji mijara hevdîtinê jî amadekirina qanûn û entegrasyona demokratîk e. Wê rêbera poqala giringiya mafên Kurdan bike. Li ser azadî û wekeviya gelê Kurd nirxandinan bike. Pêşniyarên xwe pêşkêşî komîsyonê bike. Piştî vê hevdîtinê komîsyon wê raporek amade bike û radestî serokatiya meclisê bike. Welatên li Amedê derbarê çûyîna komîsyona ya grava İmralê û helwesta CHP de axivîn diyarkirin ku çûyîna komîsyona İmralê giring e mifteya çareserî û azadiyê di destê Serok Apo de ye. Nerazîbûn nîşanê helwesta CHP jî dan û gotin divê CHP ji vê şaştiyê dîrokî demil dest vegere û biçe İmralê. Biji Abdullah Öcalan ve pevajo ew dajo yani ya şanse Türkiye uji dizanin kelida çareseriya aşiti çareseriya azadi derken uji deste Serok Brez Abdullah Öcalan gerek herinci biçinci emci pe kef hoş dibin gava kara barış çebe demokratik çebe verin evci nava halkı xudarunin tişki baş şeydi be. Az baş bine yani ko her var eğer Abdullah Öcalan ve okey bir de sakinandın tişki pir başa yani. Gelehne gavva ve er perverdiye yer zamanı Kurdiye yani gele banaja okben yani Kurt her cib kar be as Kurdum. Bila Abdullah Öcalan bila serbest bila her meclisi. Zaten başarıydı be. Bila sarık var daha baş be kaza be bela. Be olan mala şene be. Bila bu kadar car kida. Bila kan nerje. Parêzer Sellarî dibêje perspektîfa çareseriya Öcalan tevkarî li hukuka navneteweyî dike. Parêzerê İtalyayê rêbera Sellarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk û biryara Komîteya Wezîran a Konseya Awropaya derbarê mafê hêviyê de ji Anêferê nirxand. Sellarî daxaftina xwe de balê dikişine servan xalan. Helwesta Brez Öcalan ji bo diyalogê ne tenê Tirkiye li tevaya ruşweta navîn bi taybetî jî welatên ku Kurd lê dijîn di nava xwe de dihewîne. Têkildarî helwestiya dewletê Tirk jî Sellarî dibêje gelo wekî ku em bi rastî dixwazin vê ev pêvajo bibe sedema destnîşankirina rêyek ber bi masaya müzakereyan be. An jî her tiş wê wekî xwe bidome. Em hîn jî nikarin vê yekê bi zelalî bibînin. Daxuyanên siyasî yên girîng û watedar ji alî Tirkiye ve hene. Lêhîn gaveke berbiçav hatiye destpêkirin ji ser pêvajoyê tune ye. Ez difikirim ku ev pêvajo ne tenê ji bo berjewendiya Kurd û civaka Tirkiye lê ji bo berjewendiya herkesê ku divê senaryoyê de dijiye. Wekî welatê Deryayê Spî İtalya jî di nava vê senaryoyê de ye. Êdî berî her tiştî divê çarçoveyeke müzakereyê bi awake fermî bê destnîşankirin. Yani divê maseyeke rastîn a müzakereyê bê avakirin ku alî werin cem hev. Her wa birhekî avaker çareseriyê bigerin. Tevî ku bi mahane vîn û kiryarên berbiçav ên aliyê Kurd derketine holê jî dewleta Tirk hîn ev çarçoveya zagonî ava nekiriye. Divê em hemû raya giştiya demokratîk û hikûmetan bibînin tevkerê ji ber ku çareserkirina pirsgirêka Kurd ji bo berjewendiya herkesî ye. Nûrî Malîkî nakokiyên Herem û Baxdayê bilhevkirinên demkî çareser nabin. Serokê Hevpeymaniya Dewletê Yasayî Nûrî Malîkî têkildarî peywendiyên navbera hikûmeta Herêma Kurdistan û Iraqê ji kanalekî televizyonê re axivî. Nûrî Malîkî di derbarê hilbijartina Serokwezîrê nû ya Iraqê de dibêje çarçoveya hemahengî pîvaneke diyarkirî ji bo Serokwezîrê nû daniye. Di derbarê nakokiyên navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê de jî Nûrî Malîkî dibêje pêwîstî bi dayîna yasayê û pêvajoya siyasiya piştî hilbijartinê heye. Ji bo çareserkirina gelek jivan nakokiyan pêwîstî pê heye biçin Herêma Kurdistanê. Biryara îro Nûrî Malîkî serdana hewlêrê bike li gel raydarên PDK û Herêma Kurdistanê di derbarê avakirina hikûmeta nû ya Iraqê de hin hevdîtin bike.
Nêzî 10,000 kesan Festîvala Fîlman şopan. Festîvala Fîlman a nav Netewîya Rojava ku îsal bi duruşma çîrokên hevpar sînemaya azad hat organize kirin. Di navbera 13 û 20 mijdarê de li bajarê Qamiş li hatiye pêkanîn. Festîvala ji aliyê Komîna Rojavaya Fîlman a girêdayî tev çand ve hatiye organize kirin di roja dawî de bi dayîna xeletan bi dawî bû. Di festîvalê de 86 fîlm, kurtefîlm, belgefîlm ên ji welatên cuda hatiye pêşandan. Ji bilî Fîlman bi giştî 6 semîner û panelên ser sînema pirsgirêk û pêşketinên wê hatin dayîn. Her wa rêveber û dezgehên rêveberiya Xwesêra Demokratîk û sînemagerên li dijî İspanya, Hindistan, Brîtanya, Almanya, Fransa û Şamê hatine jî festîval ji nêz ve şopan. Ji 7 sal heta 7 salî derdora 10,000 kesan fîlm û belgefîlm temaşe kirin. Di roja dawî de jî bi şahiyeke 8 fîlm û 2 senaryo hatine xelat kirin. Artêşa İsraîlê kuştina endamekê Hizbullahê ragihand. Artêşa İsraîlê îro ragihand ku endamekê Hizbullahê duh li bajarokê Ferûn ê başûrê Lübnanê kuştiye. Berdeka artêşa İsraîlê Avsîn Andres got ku hatiye kuştin berpirsyariyê pêkanîna planên terorîst li dijî dewleta İsraîl û hêzên wê bû. Di heman demê de çalakiyên wî li hevkirinên di navbera İsraîl û Lübnanê de pê dikirin. Ukraynayê bi Ewropayê re plana dewletên Yekbûyî Amerîkayê nîqaş kir. Wezîrê Karên Derve Ukraynayê Andriy Sybiansk daxuyand ku li ser hesaba xwe ya X'ê weşand. Sybiansk ya dike ku wî peywendiyeke telefonî bi Wezîrê Karê Derveyê Fransa, Brîtanya, Polonya, Finlandiyayê koordînatora siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropayê Kaniyan Kalas û nûnerê ji İtalyayê û Almanyayê re pêkaniye. Her wa got ev peywendî di deman gucav de hatiye kirin. Me bi berfirehî li ser heman pişniyarên aştiyê yên ku ji aliyê dewletên Yekbûyî Amerîkayê ve hatine pêşkêşkirin û hewdanên me yên hevbaş ji bo vekirina rêyeke guncav ber bi aştiyeke dadperwer ve nîqaş kirin. Zelenskî du plana ji 28 xalan pêk tê Washingtonê red kir ku dê Ukraynayê neçar bike axa xwe berde artêşa xwe kêm bike û soz bide ku tevlî NATOyê nebe. Wezîrê Karên Derve Ukraynayê xwest NATO zextê li Rusyayê bidomîne da ku dawî li şer bîne. Belê godan jemen û çênîr û pêşkêşkirin ana xatir wê dem baş.